Avahiyê Kenîsa Margurgîs li gundê Behzanê, çekdarên DAIŞ weke cihek serbazî bi kar tîna û cihê meşq û rahênanan bû, lê piştî hatiye kontrolkirin, amadekarî têne kirin bo nemana paşmayên DAIŞ. Zelamên ola kilîsiyan jî bi rojeka nû dibînin. لا ننسى دماء الشهداء أبدا لا ننسى الدور المشرف للبيشمركة وللزيرفان الأبطال. Dema ku em xaçê bilind dikin, wateya wê ew e ku xiristiyan cardin vedigerin, ne wek ku berê ku em bêhêvî bibûn. Lê îro hêviya me çêbûye û ji niv re em ê nivêja xwe bikin. Eger Xwedê hez bike, wê jiyan cardin wek ku berê û baştir vegere. İnşallah ya Rab. Krîstiyanên gundê Behzanê ku rêja 8 sedê ji akinciyên wê pêk tînin, pitiriya wan aware ne. Lê bo rêwresmên danana xaçê li ser kenîsê vegeriyayne û li bendê ne ku bi êkcarî vegerin. Min kiriye li başî ke tiştek bo me nehêle. Bila biçît, bila bila haringo sax bî. Tu birayê ezîzî tu sax bî. Bila biçît. Mal têt. Bes eyal biçît nehêt. Hemdullah û şikir memnûn li Xwedê. Wallah yistir Mesûd Seyid el Barzanî û yistir ceyş mal û. Yani min min الرجوع الى Başîk. Em niha nikarin vegerin Başîkê ji ber ku xizmetguzarî û elektrîk tune ye. Her wiha hin mal wêran bûne û şewitîne. Lê bêguman em ê di dema bê de vegerin ser malên xwe. Me du sal û nîv ber xwe daye. Ti pirsgirêk tune ye ku em saleke din bimînin. Lê piştrast bin em dê vegerin. وأكيد الرجعة موجودة. Hêzên Pêşmergeyî pitiriya deverên Kurdistanî li bakurê Mûsil kontrol kirîne. Ew dibêjin li dahatî jî dê parêzgariyê li ser nîşan û cihên hemû pêkhatan keyn. Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê dê hemû ol û pêkhatên cuda di vê deverê de wekû çavê xwe parêzît û dê jiyan di vê derê de berdewam bît. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dê heme xizmetguzariya bi yek çav pêşkêşî hemû pêkhate û olên cuda di vê deverê de ket. Muhîm ew e em hemû Kurdistanî bîn, xelkê di vê deverê de azad e. Li nahiya Başîkê pênc kenîsên Krîstiyana û du mizgeftên Misilmana û 21 nîşanên Kurdên Êzdî lê hene. Danana nîşanên olî û neteweyî li deverên nî kontrolkirî wek amajeyek dihête dîtin bo vegeriyana jiyanê bi wan deveran û paketin cuda ber pirrekê nîve tên ji jiyana xwe û navê wî dikene jiyan piştî nemana DAIŞ. Eyûb Nisrî Rûdaw, Gundê Behzanê, Bakurê Mûsil.